Malpera Amerîkî El Monitor dibêje ku hefteya bê, hefteya li pêşiya me, wê şanderê Serokê Amerîka ji bo Sûriye û Iraqê Tom Barrack were Hewlêrê. Wê li vê derê li gel Serok Mesûd Barzanî û Fermandarê Giştî HSD'ê General Mezlûm Ebdî bicive. Wê rewşa Iraqê, rewşa Sûriyê were gotûbêjkirin. Wê pirsa deriyê sînorî yê Sêmalka jî were gotûbêjkirin. Ew deriyekî gelekî girîng e di navbera Başûr û Rojavayê Kurdistanê de. Heta niha ne Herêma Kurdistanê ne jî HSD di derbarê vê serdanê de tu daxuyanî nedane. Ev vîdeoya ku hûn ser ekranê Rûdawê dibînin ya roja 17 meha yekê 2026 e ku civîneke gelekî krîtîk bû di navbera Serok Barzanî, berpirsên Amerîkî û Fermandarê Giştî HSD General Mezlûm Ebdî, Îlham Ehmed û gelek kesên din de ew civîn hinekî nerehet derbas bûbû.